Şeva dehem. Çîroka xatûna zana û sê heyranên wê yên di sindoqê de. Şeva dehem hat û bajar ket nava tarîtiya kura şevê. Xatûnê ji bo ku her dîtina şahzadeyê xwe. Bîhna miskê li xwe kir û bi dilxwazîke mezin hat cem tûtiyê. Wê got: Tûtiya min a zana, ez êdî tî jê hêvî me. Rê bide min. Yan jî çîrokeke wiha bêje ku min hîn zêdetir hişyar bike. Tûtiyê bi kenekî rûmetdar got: Xatûna min, jina zana her dem parêzvana rûmeta xwe ye û hîleyên xeraban xira dike. Gelo te çîroka xatûn Dilşayê û sê serdandar û hezkirên wê bihîstiye ku çawa her sê di nava sindoqan de asêman û bûn qeşmerê bajêr. Guh bide vey çîroka pir balkêş. Xatûn li ser kursîya darîn rûnişt û tûtiyê dest pê kir. Li bajarekî mezin, jineke pir bêdî û zana hebû ku navê wê Dilşa bû. Hevjînê wê ji bo bazirganiyê derketibû, rêwîtiyeke dûr. Di nebûna wî de, sê zilamên herî desthilatdar û dewlemend ên bajêr: Qazî, wezîrê bajêr û serokê leşkeran, herdem li pey Dilşayê bûn û peyamên xerab jê re dişandin da ku rûmeta wê xira bikin. Dilşayê biryar da ku derseke pir mezin bide wan da ku êdî tu kes newêre sînorên rûmeta jinê derbas bike. Wê ji bo şevekê her sê zilam bi demjimêrên cuda vexwendin qesra xwe. Di demjimêr heştan de qaziyê bajêr hat. Ew hîn nû rûniştibû ku Dilşayê bi lez got: Ey qazî, dengê leşkeran tê. Hevjînê min vegeriya. Tu zû bikeve nava vê sindoqa mezin a darîn da ku te nebîne. Qazî ji tirsa rûreşiyê bi lez ket nava sindoqê û Dilşayê derî li ser girt û kilît kir. Di demjimêr dehan de wezîrê bajêr hat. Ew jî hîn rûniştibû ku derî hate lêdan. Dilşayê qêriya: Ey wezîr, serokê leşkeran tê û ew pir bihêrs e. Zû bikeve nava vê sindoqa duyem a mezin. Wezîr jî ji tirsa canê xwe ket nava sindoqê û hate girtin. Di demjimêr donzdehan de serokê leşkeran hat. Dilşayê piştî demekê dîsa lîstika xwe domand û ew jî xiste nava sindoqa sêyem a mezin û kilît kir. Sibeha zû, Dilşayê sê bar hilgir kirê kirin û ferman da ku her sê sindoqên giran bibin sûka herî mezin a bajêr û li wir li ber çavên her kesî bifroşin. Li sûkê xelkê bajêr gihîştin dora sindoqan. Gava sindoq wekî mezad hatin vekirin. Qazî, wezîr û serokê leşkeran bi cilên xwe yên şermezar ji sindoqan derketin. Hemû xelkê bajêr bi wan keniyan û şermezariya wan li her derê belav bû. Bi vî awayî Dilşayê bi aqilmendiya xwe rûmeta xwe parast û derseke mezin da xerabkaran. Tûtiyê gava dît ku tirêjên sibehê rûyê zeviyê ronî dikin. Got: Xatûna min,
Jinezana bi rûmeta xwe her dem bilind dibe. Îşev li mala xwe bimîne û rê bide ku rûmeta te her dem zanatî ya dilşayê paqij bimîne. Xatûneko bi vê çîroka zîrek pir şa bibû. Biryar da ku îşev jî neçe û li qesrê ma.